Merheba ji te re kekê Mehmûd, ji bo turîzma Mêrdînê bi rastî jî gelek zêde taleb heye, daxwaz heye. Gelek kes tên Mêrdînê û ziyaret dikin. Jixwe Mêrdîn bajarekê dîrokî û qedîm e. Gelo sala din we 650,000 însan li wê derê kirin mêwan, îsal jî hedef du milyon e. Derheqê turîzma Mêrdînê de tê ji me re çi bêjî? Merheba, ser çava. Turîzma Mêrdînê bawerka her sal mejîkê şaş dike, zêde dike, diqet dibe. Yanî resmî reqem dibêjin 50 60 hezar ema ez bawerim zêdeyî 100,000 bi ser ket ê ku hatin û em bi xwe jî kêfxweş bûn. Îro ji Urfayê, ji Balıklıgo, ji Mêrdînê, Hafza Dîcle Hafzasî, Midyadê ji bonî turîsta cihekî zehf xweş a, hem bibî bihar bû û cejna Remez cejna me jî kê ji bonî cejnê jî kê milet hatibû ê ku ji derve hatin rê nema ûtêla li qunta cih nebû zehf baş bû. Em ji vê de gelekî yanî memnûn man. Li vê derê turîst wilo hatin em jî kêfxweş bûn û ji bereketa vê bolgê ya hedef jî kê ya ku valîlikê gotiye bi hewirke wê bi ser kevê. Em wilo hêvîdar in û hêja ye wextê ku têne vê derê jî kê guzergehê wan a kê dêrê me hene, camiyê me hene. Ev tarîxî yapiyê me sadece li vê derê hene bi vî şiklî û zehf baş derbas bû, her kes bi vênakê kêfxweş bû. Wextê ku hatin her kes ji vênakê fêdê dibînê û bajarê me ê ku tê careke dî jî kê dibêjê ê dora xwe ew jî kê tên yanî bereketa wextê ku hatine vê derê Her kes jê fêdê dibîne. Îro şikeftê vê dirê, çalê vê dirê, xaniyê me li hemû deveran nîn in. Wextê ku tên cara edî hevalê xwe jî bi xwe re tên û divegerin. Û wextê ji vir jî divegerihin diçin Heskîfê ve, Batmanê ve divegerihin. Hemû jî bolga me cihê yanî bereket e. Wextê ku tên ê ku tê jî kê memnûn dimêne ez bi hewerim. Îro zîvê vê dê qedîm e. Li vê dê hezar sal Li vê dê zîv çêbûya. Yanî zemande li vê dirê perê zîv jî kê çê kirine, basmîş kirine piştna dewletê. Zîvê vê dê min ji ber ku kevn a, tarîxa wê li vê dê çê dibe û yapi jî kê ê kevn in. Yanî bereketeke li vê dirê wextê ku tên ev milet jî kê memnûn dimêne û em jî kê kêfxweş dibin. Em jî li hêviya va rojan a û her sal jî kê zêdetir dibe. Ev nakê wextê ku hat em jî kê pê kêfxweş dibin bi vî şiklî. Kekê Mehmûd tu min dibihîsî? Elo. Niha dengê min tê te Kekê Mehmûd? Ez bawer im min nabihîse û agahiyên berfireh yên girîng yên ji bo turîzma Mêrdînê ji me re got. Kekê Mehmûd kesên serdêrên tên wê derê te got dêr falan diçin wê derê lê herî zêde berê xwe didin ku derê? Û ji çima bi taybetî jî berê xwe didin Mêrdînê ku dîroka wê ewqas qedîm e û yên ku tên jî ji xwe re çi dikirin li wê derê? Ez bawer im ji nabihîse û pirsgirêkeke teknîkî pêk hat temaşewanê ca ji Mêrdînê jî bi vî awayî wek turîzma wê, dîroka wê, xweşikiya wê, avahiyên wê, dêrên wê, piroliya wê ku bi şeş zimanan, bi şeş awayî jî Li wê derê ji bo ku ol hene her wekî din însan jî hene ku temaşewan jî em dikarin bêjin ku zêdetir li wê derê turîstan diezimîne. Wek bajarê herî qedîm jî ew der e ku zêdetir li nawa welêt û derweyê welêt jî turîst tên li wê derê û Mêrdîn jî her daîm derdikeve pêş ku bi taybetî jî pirzimaniya xwe li wê derê heye ku duh jî cejna wa ya çarşema sor bû. Her wekî din êzidiyên li wê derê jî Cejna xwe pîroz kirin, me berê xwe dabû Iraqê li wê derê jî Êzidiyên wê derê wek Çarşema Sor ku sê sê Nîsanê sê hefte derbas dibin ku wek rastê bîstê Nîsanê wan tê û her wekî din temaşewanê jî bi taybetî jî li Mêrdînê jî bi vî awayî xwe nîşan da û her wekî din me rojname xulas kirin. Piştî rojnameyan jî em ê bi xeberên xwe dewam bikin lê ez dixwazim telefonan me Bi bîr bixin paşê jî em ê bi nûçeyên xwe dewam bikin temaşewanê ca telefonên me dê niha li ser ekranên we bin 0506 657 53 û 62 numareyên me ne. Yên ku dixwazin xwe bigihînin me jî piştî nûçeyên xwe yên ku bêhneke din em ê bînin pêşberî we temaşewanê ca. Em ê bi taybetî jî li ser bisekinin û her wekî din dîsa ka em berê xwe bidin Mêrdînê gelo li wê derê me behsa çand û turîzmê kir. Her wekî din zêdetir biyanî berê xwe didin Mêrdînê. Kekê Mehmûd tu me dibihîsî yan na? Dîsa ji te re merheba. Ez belê ez hesaba dikim. Ez benî gelek kes. Merheba serçava. Serçav neyşe. Gelek kes berê xwe didin Mêrdînê û li wê derê çanda wê, dîroka wê, pirzimaniya wê, piroliya wê bi rastî jî bala gelek kesan dikişîne. Yên ku tên wê derê serdana ku derê zêdetir dikin û ji xwe re çi distînin wê derê? Belê ê ku têne vê derê zaten Mêrdîn, Midyat ew bi tenê tarîxî ye hemû. Wextê têne vê derê zîv distênin. Ê ku li vê derê çêdibe yûresel ê ku çêdibin em bêjin badêm şekerî ê bi hîva û zîvê vê derê gelekî kevn e tarîxa wî dinyayê de tê naskirin û mala wa va vê vesîla televîzyonê wa jî û îdî turîst tên. Mesela îsal ê ku hatî sala sala berîtirê diqet hatin. Yan zêdetir hatin û tên. Ê ku tên jî memnûn dimînin. Wextê ku hatine vê dê tarîxiya diçine dêrê, diçine camiyê, diçin ê şikeftê ma, bêjin mixarê ma hene. Bajar ew bi tenê platformeke wilo kevna, ne hewceyî ku tiştekî dîtirê hebe. Zaten wana kê dibînin ew bi xwe jî kê li gorî bajarê mezin dibê bêhnferehî ji wa re. Yanî tiştekî xerîb e. Ê ku hatin niha kê jî kê em li vê derê serê va xanî mihela me ne. Mehla Midyadê ya ku kevin em bêjin turîstik ê ku tên li va dire em bi hewerke dikevine sirayê ji bo nî ku sûretekî bigirin. Ji ber ku werin li vê dê çayekî qehwekê vexwin û zîvê vê dirê ji ber ku bi desta çêdibê û bi desta jî tişt zor in bi rastî gelekî tên dikevine sirayê û wextê ku hatin jî li Mêrdînê jî cihê gerê gelik hene. Mesela tên ev tarîxî, ev xaniyê me, ev mixare dibinê. Her xanîkî de îro sê çal hene. Ya hindik di do sê çal hene. Ti kes vanakê nizanê. Carê ava serê bana di berdana wa çala divexwarin. Niha em dibêjin ew ewlo dimînin ne şaş dibê ma tiştekî hal û heye çawa yanî û av dihiland. Dibinê xaniya de îro heye. Wextê tên mesela îsal jikê hatin diqet bûn. Rê nebû ne li otêla ne li sikaka behor ke rê nebû însan derbas bibin. Em vê jî em vê em vê daxwazîkê jî kin ku yerel yönetimê me çi îmkan hebe li wê gorê organîzasyonê bikin hinekî ji ber ku rê vebe wilo zor milet derbas dibû di sikaka re. Bi vî şiklî yanî em memnûn bûn û bereket bû. Em bêjin bereket zêde be kekê Mehmûd em gelek spas dikin birêz Mahmûd Aykat ji Mêrdînê ji me re behsa turîzmê kir û serdana turîstên wê de kirin dest xweş kekê hêja.